Li gundewarê Hemayê, firokeyên rejîmê gundê Stêhat bi bermîlên teqîner topbarandin û di encamê de hejmarek ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hinên din birîndar ketin. Di heman demê de firokeyên leşkerî taxa Eqêrbat, Girê Ebbas û gundê Qestel bi mûşekên germahî armanc kirin û di encamê de jinekê jiyana xwe ji dest da û gelek malên welatiyan hatin rûxandin. Li Helebê li taxa Eşrefiyê Ketîbeya Şazdan ya Artêşa Azad ragihand ku wan 20 ji avahiyên rejîmê rûxandin û dehên din kontrol kirin û di wê operasyonê de 30 ji leşkerên rejîmê kuştin û gelek çek bi dest xistin. Li taxa Meyselûn hêzên Eniya Şamê tankek rejîmê têkşikandin û sê leşkerên wê kuştin. Her wisa li nêzî Girê Ezan Artêşa Azad di xefkekê de du leşkerên rejîmê dîl girtin û hinên din kuştin. Li gundewarê Şamê, firokeyên rejîmê yên leşkerî bajarê Dûma bi du êrişên asîmanî armanc kirin û di encamê de pênc sivîlan jiyana xwe ji dest dan û di nav wan de zarok û sê jin hebûn. Her wisa bajarê Cîrûd bi topan hate armanckirin û di encamê de pênc sivîlan li wir jî jiyana xwe ji dest dan û hinên din birîndar ketin. Di heman demê de bajarê Zebedanê jî bi heşt bermîlên teqîner hate topbarankirin û li wir jî hejmarek sivîl bûn qurbanî. Li gundewarê Sweydayê, li gundê Lehsê pevçûn di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de li ser riya Şamê qewimîn û di encamê de gelek ji leşkerên rejîmê kuştî û birîndar ketin. Ji hêla xwe ve, welatiyên bajêr riya di navbera Şam û Sweyda û ji ber stêmkariya rêbendên rejîmê bi ser welatiyan ve ew rê girtin.